Kobanê bajarekî 95% ji welatiyên wê bi ola Îslamî ve girêdayî ne û baweriya wan bi vê olê tê, ji ber wê jî ew pêşwaziya heyva Remezanê dikin wek heyveke pîroz û taybetmendiyeke xwe li cem wan heye, bi hemû merasîm û tiqûsên wê radibin wek nimêj û terawîh. Rojî ferdek e, rojî ilm bigire, bes hema tîşkekî tirs û xofa çend teqîniya de çêbû, ema na dîsa milet bi rojî ye jî û nimêjî dike û darê camiyê jî camiyê jî dewam dike. Komkujiya ku bi derheqî kesên sivîl hate kirin bandora xwe li ser moralê wan di vê heyvê de kir û kêfxweşiya wan bi serkeftinên hêzên kurdî bir. Rastî rojiya hî sal ne wek rojiya her sal e. Rojiya her rojiyê her sal mesela hinekî kêfxweşî tê de hebû, xelk bi rojiyê dihisiya, bi rewşa rojiyê dihisiya. Hî sal hinekî va komkujiya ku li Kobanê çêbûyî xwe girtiye ser milet e. Yanî rojî ne wek rojiyên berê ye. Bi rewşeke normal darê ye, wek rojên adî darê ye. Ji sê salan û vir de Kobanê dorpêçkirî ye lê tevî rêzgarkirina Girê Spî, riyên bazirganiyê bi temamî nehatine vekirin. Wî tiştî bandora xwe li ser nirxê pêdêviyên jiyanê kir, ew ne cihê razîbûnê li cem welatiyan e. Weda li vir pir çetin e, tu qapî tune xirad nê û xirad biha ye û xiradî tê jî milet nikane bikire, dinya herb e jî. Yanî ku mena şixul kêm e, milet nikane vî xiradî bikire, va xirada pir biha tê. Yanî î ku li bajêr îş dibe jî nikane vî xiradî bikire. Welatiyên Kobanê heyva Remezanê ya pîroz bi êş û zehmetî pêşwazî kirin û çend roj li nava zeviyan derbas kirin. Lê baweriya wan ew e ku ev tiştê tê serê wan wek ezmûnekê ji cem Yazdanê dilovan de ye. Welat Bekir Orient News, Kobanê.